روز باش هوالن هجا تماشاوان برومت اندیسال سر اکرانین آروار تیوینه ایروب تایبتی از دخوازم درباره ازیدیتی و کرده چند گوتنا بیجم یعنی اف دمکیه تایبتی از دفکرم دوی مجاری دا چند گوتنا بیجم لیبلی نها به تایبتی پر لیستوک هنه لهم بر کردات دینه بکارانی جوان لیستوکان یک جی اوله yani اوله لدش کردان بکارتینن اولا ازیدیتیب تایبتی زیرود خازم با آخفن ده برنامه این آروار تیوی یه دما بوریده درباره علویان داشی مهنتش گوتو بو حتی پر برنامه ما چکرن میوان ما گرتن او لیستوک هجی ددومه yani لیستوکا کو علویان کردین علوی جی کردیتیه دور بخن ایرو مجار ازیدیتیه درباره ازیدیتی و کردان ده بخوازم چند گوتنا بشیم وقت ده زانین ازیدیتی اوله که اولا مرد کارم بیشن یک خدا حواندیه اولا یکم ازیدیتیه دیروکا فرمیده اولا یکم کو یک خدا حباندیه ده حبینه و که اولا جهویان تیناس کرن یهودیتی ام بیشن تیناس کرن لیبلی ازیدیتی جی یهودیتی گونتره ممکنه هن کس بجنانه راسته ازیدیتی جی یهودیتی گونتر نینه دیروکا یهودیتی تزانین 2000 سال بری میلاده yani Hazreti Musa dema ji Mısır'ı vedgere ber bi welatê Kenan yani welatê Kenan ku niha İsrail weke Filîstîn tê nasîn û bi nivîsandina Tewratê dîroka fermî ya ola cuhuyan dest pê kiriye ew jî teqabülê 2000 sal berê miladê dike yani 2000 sal berê miladê em niha jî di sala 2026 dane takriben dike 4000 sal 4000 sal dîroka ola cuhuyan tê nas kirin lêberê ola êzîdîtiyê ola Kurdan ji 2000 sal berê miladê wêdetire pir yani ev nehatiye nivîsandin lêberê pir dîrokzan pir zanyar vê dibêjin eger hatiba nivîsandin bêguman di dîroka fermî ya mirovahiyê de ola êzîdîtiyê weke ola ku yek xweda dihewîne wê hatiba nivîsandin hatiba nas kirin ji ber ku nehatiye nivîsandin mixabin neketiye dîroka fermî ya mirovahiyê lêbelê em Kurd yên ku kêm zêde dîrok xwendine dîrok nas dîrokê nas dikin dizanin ku ola êzîdîtiyê diçe heya 2000 sal berê miladê wêdetir ji ber vê yekê jî em dibêjin êzîdîtî weke ola ku yek xweda dihewîne ya herî gevne ya destpêkê sê hev olên semavî hene tezanîn Yahudîtî Hristiyani û
İslamiyet. Eziditi ne oleke semaviye? Eziditi esas bavariya geli medde. Geli ari embejin. Yani bu kurtasi şu boku be zanin Kürt, İrani, Afgan gelin met ji 2000 sal beri miladê wêdetir baweriya xwe bi yek xweda anîne. Yani xweda navê ola êzîdîtiyê jî ji wê tê. Ez da, xwe da, ez da. Di nava demê de bêguman ola êzîdîtiyê xwe guher ye. Yani ji ber ku nehatiye nivîsandin dîrok wê demê nehatiye nivîsandin her ku diçe sal sera derbas dibin qirne diguherin di ola êzîdîtiyê de jî di rêbazên baweriya êzîdîtiyê de jî guhertin çêdibin. Yani mesela êzîdiyê me bi taybetî yê Şêxan Şengalê li baweriya wan mirov binêre niha li rêbazên bawermendiya wan mirov binêre pir guher ye. Ji ber ku dema ola cihuyan Yahudîtî derdikeve pişre di miladê de jî Hristiyanî dest pê dike. Pişre Hristiyanî weke ola fermî ya İmparatora Roma tê naskirin. Bandorê li ser Rojhilata Navîn jî dike, bandorê li ser Kurda jî dike. Lêberê Kurd ne dibin cihû ne jî dibin Hristiyan. Bi ola xwe ve girêdayî dimînin xwe diparêzin. Piştre tê zanîn Hezretî Muhammed di sala 507 de 571 de ji diya xwe bûye di dawiya salên 500 de yani ber bi salên 600 ola İslamiyetê belav dibe. Ji Mekke Medînê dest pê dike hêdî hêdî ber bi Rojhilata Navîn ve tê û di salên destpêka 600 de yani bi taybetî weke fermî dîroka ku tê gotin Kurd bûne Müslüman, Müslümantiyê qebûl kirine weke sala 610 tê naskirin. Lêbelê di sala 610 de Kurd hemû nebûne Müslüman. û tenê di sala 610 de jî Kurd nebûne Müslüman. Kurdên ku berî wî jî bûne Müslüman hene pir Kurd jî pir dereng bûne Müslüman hene. Lêbelê sala 610 weke sala ku Kurd bûne Müslüman tê naskirin. Kurd, İranî, Afgan, gelê Arî, gelê Med di destpêka salên 600 de em bêjin bûne Müslüman. Lê pir Kurd xwe li çiyê digirin di çiya da dest pê dikin jiyan dikin nabin Müslüman. Müslümantiyê qebûl nakin. Ola xwe ya êzîdîtiyê diparêzin. Di salê 600 de em bêjin. Mesela em li Bakurê Kurdistanê binêrin bi taybetî herêma Dêrsim, Erzingan, Sêwas, herêmên çiyayî ne tê zanîn
لوی داری کرد پر درنگ دبن مسلمان حتی بلکی 1000 سال شونده یه بونه مسلمان جهنه لیبلی دوی نابری دا نایوی واته ایکو او کرده ایکو نبونه مسلمان اولا ازیدیتیه تم جیان کرنه هنه که جیان کریه هنه که جیان نکریه آنجی بجوره که دن جیان کرنه میناک لدرسمه دما مروف لجیانا کردین علوی لدرسمه دنیره هجی دناوا جیانا وان ده مروف موتیوین ازیدیتی پر دبینه نهاجی مثلا جیانا علویین ما یه درسمی کنزه ده وکه جیانا کردین ما یه ازیدی لشنگالی لشیخان ولویه او پر درنگ بونه مسلمان دما نچار ببن مسلمان جی مذهب اسلامیتی یه زیاده تر هنکه لیبرال نزدیک ازیدیتی علویتی قبول دکن جبر ویه که جید بن علوی نابن سنی جبر که مذهب سنی مذهب کی هنکی daha زیاده عشقه مذهب کی ناوندی یه اسلامیتیه İslamiyet despeki mezhebi sünnitiye belavdı be. Aleviti pişra derdi keve. Jberku aleviti pişra veke muhalefet derdi keve. Lgori sünnitiye heneki daha liberal. Kurdin hela dersimi Erzingan'ı Sivas'ı deman ne çardıbın ve demeji İmparatora Osmanya hakime le Anatolia Navin Kürt mezhebi Aleviti kabul dikin. Yani eziditiye derbası İslamiyet edibin liberi beşi İslamiyet'e ye daha zede liberal Alevitiye şkara kabul dikin. Ledi jiyana hamu Kürdadan ne tane Kürdin Alevide Kürdi Sünni deji motivin eziditiye mirov pır zinde dibine. Yani ligel Kurdin Alevi daha zede motivin jiyana eziditi heye libeli ligel Kurdin Sünnici motivin jiyana eziditiye heye zedeye. Minak ligel ezidiyan ligori ola eziditiye roş kutsale agır kutsale merhaba için gel Kurdin Müslüman Sünnici, gel Kurdin Alevici, u gel Kurdin Ezidici. Jbovan heji roş kutsale, agır kutsale. Yani per motive edin cihane. Mervdikarı minak bedin. Lebeli ev veke minak ke aşkere. Per berçav. Amvarın ser به تایبەتی لستوکێ کو نەها لە هەمبەر ئێزیدیان لە هەمبەر کوردان ئەم بێژن بە حاجەتا ئێزیدیتیە تێ لیستن ئەڤالێن هێژا وەکە me got êzîdîtî ola herî kevin ya Kurdayî di nava xwe de guhertin çêkiriye guhertina herî zêde di nava ola êzîdîtiyê da guhertina herî berbiçav çêbiye jî di salên 1007 da ye salên 1007 mesela tê zanîn ku di salên 1007 de Selahaddinî Eyyûbî jî şer kiriye çuye Suriye jûyê derbasê heya em bêjin Misrê çuye û dîsa Qudüs jî girtiye salên ku şerên
Eyübiyan şerri ku برێبەریا سەلاحەتینی ئەیوبی پێش کەتیە ساڵێن 1900 دێ ناسکردن دوان ساڵادا شێخێکە عەرەب ji Lübnanê bi navê Şêx Hadî derdikeve ji Lübnanê bi Iraqê vetê ji Lübnanê derbasê Iraqê dibe ji Iraqê jî ji Bexdatê derbasê ber bi hêla Musulê ber bi Kurdistanê vetê tê çiyayê Şengalê Şêxan ew derê ku lê êzîdî jiyan dikin lêbelê Şêx Hadî bixwe Musulman e Ereb e Musulman e dema tê dikeve nava êzîdiyan dinêre ku civateke heye Kurd hêvî ola xwe ya kevin êzîdîtiyê ve girêdayîne lêbelê ew civak xwedî rê û rêbazan zêde nîne rêberê wan tunin bê rêber e ha Şêx Hadî ji xwe re wê civakê weke armanc digire vê ez ji vê civakê re rêberî bikim ji ber ku bixwe Musulman e Sunnî e nikare bêje êzîdiyan hûn jî ka bibin Musulman bibin Sunnî ji ber ku bi salan e wan êzîdiyan berxwe daye xweparastiye Şêx Hadî dizane ku nikare wan bike Musulman ya herî baş Şêx Hadî xwe weke rêberê wê civakê dide pêş rê û rêbazan ji wan re çê dike rê û rêbazên ku ji İslamiyetê fêr bûye Şêxe jî bixwe wan rê û rêbazan li gorî ola êzîdîtiyê dide guhertin yani ji êzîdiya ra rê û rêbazan nîşan dike meriv dikarin bêjin qeyde erf û edeteke ji bo êzîdiyan dide çêkirin û xwe weke rêberê êzîdiyan dide pêş ji ber vî yekê jî aniha Kurd Şêx Hadî ji xwe re weke şêxeke muqeddes dibînin hê jî mesela biçin herêma şêxan lalêş weke ciheke qutsal e ji bo êzîdiyan lêbelê lalêş her wiha weke mexberê Şêx Hadî ye yani mexberê Şêx Hadî lalêş e êzîdî lalêşê ji xwe re weke qible dibînin yani berê Şêx Hadî kesê ku ji civaka êzîdiyan ra ew civaka ku teng li hêla şêxan Şengalê maye ji wan re rêbertî kiriye derneketiye Şêx Hadî dema xwe weke rêberê wan dide pêş ji wan ra rêberî dike ew jî Şêx Hadî weke şêxê xwe qebûl dikin ji êziya mirov bipirsin mixabin piraniya êzîdiyên me naha Şêx Hadî weke Ereb nizanin yani nizanin ku Şêx Hadî Ereb e ji Lübnanê çûye û şêxeke Musulman bûye şêxeke Musulman Ereb Sunnî nizanin ew dibêjin Şêx Hadî Kurd e şêxê Kurda ye ji ber vê yekê jî mexberê Şêx Hadî mezelê Şêx Hadî ji xwe re weke ciheke qutsal dibînin lalêşê duê warî de ji xwe re qutsal dibînin pir normal e tabî civateke dema bê rêber bimîne
keseke bakıl hat juan ra xwast rêberiye bike rê juan ra nîşan kir juan ra rê û rêbaz çêkir ew civak wê ji wê şexsê hez bike. Pir normal e ku Kurdên me êzîdî ji şêxadî hez bikin. Ji bo vê tiştek nabêjim. Lêberê divê rastiyê jî bizanibin. Yani şêxadî Kurd nine. Şêxadî Ereb e ji Lubnanê. Hatiye Bexdatê, ji Bexdatê derbasê Musulê biye, ji Musulê jî derbasê hêla Şengalê Şêxan biye û nava Kurdên êzîdî ta maye xwe weke rêberê Kurdên êzîdî daye pêş rê û rêbaz çêkiriye. Reforma ku herî girîng û dawî di ola êzîdîkê da çêbûye jî şêxadî çêkiriye. Yani Kurda bi xwe di ola xwe da guhertin çê nekiriye, reform çê nekiriye, şêxadî hatiye ji wan ra reform çêkiriye. Yani rêbazên ku niha Kurdên me ên êzîdî bi kartînin di ola êzîdîkiyê de ew rêbazên ku ji aliyê şêxadî de di salên 1000 de ji ber ku bûyîna şêxadî fermî weke 1722 tê naskirin û mirina wî jî 1362 yani 90 sal jiyan kiriye şêxadî. Di wê navberê de ji Kurda ra rêberî kiriye û di nava ola êzîdîtiyê da reform çêkiriye, guhertin çêkiriye. Guhertina herî girîng di ola êzîdîtiyê da çêbûye jî ji aliyê şêxadî be çêbûye. Hevalên hêja me got leystok li hember Kurdan tê bi kar anîn ji wan leystoka yek jî bi rêya êzîdîtiyê tê bi kar anîn. Naha li Şêxan li Şengalê mixabin di nava êzîdiya da hineke şêx hene kî çizane belkî jî ew şêx hineke ji wan ne Kurdin. Erebin. Di nava Kurdan da xwe weke şêx dane nas kirin, dane qebûl kirin û ji Kurdan ra dibêjin Kurdên êzîdî re dibêjin em êzîdî ne Kurdin. Leystoka herî mezin ebe. Yani dibêjin em êzîdî ne Kurdin. Êzîdîtî ol e. Beriya her tiştî ol cuda ye nasnameya etnik ya milletiyê cuda ye. Mirov dikare Kurd be êzîdî be, Türk be êzîdî be, Ereb be êzîdî be. Her wiha Kurd be Müslüman be, Ereb be Müslüman be, Türk be Müslüman be, Hristiyanî jî wilo Yahudîtî jî wilo Yani hineke dibêjin tu ne Yahudî bî, tu nikarî bibî Yahudî. Na. Jineke Yahudî bi zirameke Kurd re bizewce zarokê wî jî dibin Yahudî. Ama bavê wan Kurd e. Ji ber vê yekê jî li İsraîl aniha Kurdên Yahudî hene. Di nava êzidiya da jî wilo. Êzidî niha dibêjin ancak tu êzidî dikarî bibî. Ev qeydeyeke vê dema dawiye çêbûye. Ji vir belkî 100 sal berê yan 200 sal berê wilo nebû. Êzidî bi hêsanî bi Müslümanan ra, bi Hristiyanan ra jî zewcî. Kesên ku Müslüman bûn, cardin karûn bivana êzidî, kesên êzidî bûn, dibûn Müslüman. Di van salên dawî da êzidiya xwe girt, denk kirin, keçê xwe nadin Müslümana, ji Müslümana keçan nagirin, yan jî bi Müslümana ra nazewicin. Lêberê dema li Avrupayê em dinêrin pir keçên Kurdên me yên êzidî diçin bi Almana ra dizewicin, Fransıza ra dizewicin, bi Ereba ra dizewicin. Yani ciranekî min hebû Ereb bû, Erebî Tunusê, jina wî êzidî bû. Êzidiya me Kurd, Kurdî.
Başuri Kurdistan'ı bu. Yani keçi Ezidiyên yani keçên Kurdan, keçên Ezidiyan diçin bi Araba ra dizewicin, Arabê Müslüman ra dizewicin, bi Avrupaya ra dizewicin, lêbelê bi Kurdeke Müslüman ra zû zû nazewicin. Ev jî aliyeke xwe yê psikolojik heye bêguman. Ji ber ku Ezidiyan hekaret mixabin ji Kurdên Müslüman dîtiye. Yani hekareta ku ji Erebên Müslüman dîtine pir zêde berçavê wan naxuye, lêbelê hekaretên ku ji Kurdên Müslüman dîtine çav wan da dixuye. Pir jî normal e. Yani insaneke biyanî li mirov hekaret bike cuda ye, cîranê me ra hekaretê bike cuda tê xuyanê. Carna hekareta cîran daha girane. Ji bo Êzidiya jî mixabin wilo ye. Yani hekaret ji Araba dîtine, Erebê Müslüman dîtine, Kurd hemû berê Müslüman bûne, bi darê zorê jî aliye Kurd berê Êzidî bûne, bi darê zorê Kurd bûne Müslüman, Kurdên me yên Êzidî jî xalîçiyê parastine, piştra ji aliyê Kurdên Müslüman ve jî hekaret dîtine. Ji ber vê yekê jî hekareta ji aliyê Kurdên Müslüman ve dîtine berçavê wan hê zinde ye. Ji ber vê yekê jî niha ez wate didim wan gotinê hineke Êzidiyan dibêjin me pir hekaret ji Kurda dîtiye, Kurdê Müslüman dîtiye, ji ber vê yekê jî me mesafe xistiye navbera xwe wan. Pir normal. Lêbelê ne normal e ku bêjin em Êzidî ne Kurd. Halbuki Kurd hemû berî Êzidî bûne. Yani mirov nikare bêje Kurd berê da Müslüman bûn. Hineke Kurdê me fanatik Müslüman hene dibêje na Kurd berê da Müslüman. Dema tu bêjî em Êzidî bûn qebûl nakin. Bavê min yani dîroka Müslümantiyê we li wê derê 1400 sal e Müslümantî heye. Berê 1400 sal Kurd baweriya xwe bi çi danî? Baweriya Kurda çi bû? Hristiyanî bû. Na. Yani tu dîrokê da nayê gotin ku Kurd Hristiyan bûn ji Hristiyaniyê vegeriyan Müslümantiyê. Na. Kurd Êzidî bûn ji Êzidîtiyê derbasê İslamiyetê bûn. Piraniya Kurda bû Müslüman. Pişadina wan Kurdê Müslüman da hinekê wan bûn Elewî. Kurdên Êzidî ku nebibûn Müslüman, neçar bûn bibin Müslüman, mezhebê Elewîtiyê hewandin bûn Elewî. û Kurdê me yê Şengalê, Şêxan, li Kurdistana Bakur jî li hêla Batmanê, derdorê Batmanê, derdorê Mêrdînê Kurdên Êzidî hene, li Rojavayê Kurdistanê jî Kurdê Êzidî hene, li Rojhilatê Kurdistan jî Kurdê Êzidî hene, lêverê li wê derê jî di baweriya Êzidîtiyê da guhertin çêbûye tê zanîn li Îranê Zerdüştî jî heye. O Zerdüştî jî Êzidîtiyê cuda nîne. Zerdüştî jî beşeke Êzidîtiyê. Kurdên me yê Rojhilatê Kurdistanê jî Zerdüştin. Yani Rojhilatê Kurdistanê pir Kurd hene Zerdüştin. Lêbelê Kurdê me yê Başûrê Kurdistanê xwe Êzidî dibînin. Kurdê Bakurê Kurdistanê yê Êzidî xwe Êzidî dibînin. Nabêjin em Zerdüştî ne. Hevalên hêja di demê borî de bi taybetî di salê 1992 da lehîstokeke bi vê şiklê li Ermenistanê jî li hember Kurda hate meşandin. Hikûmeta Ermeniya bi taybetî ji bo ku Kurda parçe bike, ji ber ku li Ermenistanê Kurdên Sunnî hebûn, Kurdên Êzidî hebûn. Ji bo ku Kurd nebin yek, li hember hikûmeta Ermenistanê nebin qewet, dawa mafê xwe nekin wê derê, Kurdan parçe kirin. Gotin Êzidî ne Kurdin. û vê jî bi destê Kurda xastin bimeşînin.
Bi destê hin xwedêgiravî zanyarên Kurd, Kurdên êzidî, nivîskar, dîrokzan bi destê wan xast vê bikin. Yani got êzidî ne Kurdin. Êzidî êzidî ne? Baweriya êzidîtiyê jî nêzîkê Ortodoksiyeye hûn dizanin ola Ermeniya jî Hristiyan û mezhebê Ortodoks. Êzidîtiya Kurdên li Ermenistanê jî nêzîkê Ortodoksiyê kirin, nêzik kirin, ji ber ku bi sala bûn Kurd ji Kurdistanê çûbûn Ermenistanê, li Ermenistanê mabûn, navber ketibû nava Kurdên êzidî yê Ermenistanê û yê em bêjin Başûrê Kurdistanê yê Bakurê Kurdistanê, ew Kurd li Ermenistanê û her wiha nêzîkî heftê sal jî dibin sîwana Sovyeta berê de mabûn, ji olê hatibûn dûrxistin û nişka ve dewleta Ermeniya got hûn êzidî ne Kurdin. Ev leysto li hember Kurda li Ermenistanê jî hastin pek bînin. Ez bixwe jî di salê 1993, 94, 95 heya 96 li Rusyayê bûm, bixwe jî çend care çûm Ermenistanê hatim. Yani min pir civîna da di pir konferansa da divê derbarê da axaftin guhdar kir. Lêberê Kurdên Ermenistanê ve lêstikê vala derxistin. Niha pir kêm Kurdên Ermenistanê ji xwe re dibêjin em êzidî ne Kurdin. Gurcistanê jî Kurdê êzidî hene. Lêberê heman lêstok li Gurcistanê pek nehat. Kurdên Gurcistanê tu carekê ji xwe re negotin em ne Kurdin, em êzidî ne. Gotin em Kurdin, em êzidîtiye. Lêberê li Ermenistanê hin Kurda ji xwe re gotin em êzidî ne û baweriya me jî êzidî ye. Hin Kurda jî li Ermenistanê gotin na. Em Kurdin, baweriya me jî êzidîtiye. Ew serketin. Yani nava Kurdên Ermenistanê da, nava Kurdên Gurcistanê da kesên ku dibêjin em êzidî ne, em ne Kurdin, pir kêm. Hevalê nêja li gorî min yani bira zora kesî neçe her Kurdeke xwe bi olê ve girê bide nasnameya etnik inkar bike ew esil ji eslê xwe dûr ketiye. Yani Kurdeke bêje ez Müslümanım ne Kurdim. Ez jê ra dibêjim tu esilsizî ji eslê xwe dûr ketî. Kurdê ku dibêjin em Elewî ne em ne Kurdin. Ew jî ji eslê xwe dûr ketine. İnsanê bê esil ne insanê jî. Kurdê ku ji xwe re bêjin em êzidî ne Kurdin, xwe înkar bike ew jî esilsiz e. Ev beriya her tiştî divê bêzanîn. Kurd bi taybetî Kurdên me yên êzidî ji ber ku mijar êzidîtî û Kurd e divê bizanibin ku bixwe Kurdin û Kurdên eslî ne. Wan baweriya xwe çiqa jî baweriya êzidîtiyê de guhertin çê bibe, reform çê bibe. Weke min got Şêxadî di salê 1007 de hat nava Kurdan di baweriya Kurdên êzidî de guhertin çê kiribe jî dîsa jî Kurdan baweriya xwe cîda nehîşt bey baweriyeke din neketin. Yani nebûn Hristiyan, nebûn Müslüman, nebûn Yahudî. Weke êzidî man di rêbazên baweriyê de guhertin çêbû. Ew tiştekê din e. Ji ber vê yekê jî eger bêgotin Kurdên esas eslî divê êzidî bizanibin ku Kurdê me êzidî bizanibin ku ew. Hevalên hêja îro bi taybetî mixwast ez van gotina bêjim. Heya carekê din bimînin xweşiyê de silav û rêz.